Belê temaşevanên Şamê got îro dawiya hefteyê demê li ser wêjeya zarokan, li ser edebiyata zarokan ya Kurdî biaxivin ji bo ku zarok fêrî zimanê xwe, çanda xwe, edebiyata xwe bibin li ser vê yekê gelo xebat çi ne û dîsa şêwirmendê kovara Bûka Baranê birêz Vêga Kenanê Nado li stûdyoyê me ye. Kenan Nado di serî de hûn xêr hatin stûdyoyê me. Em gelek kêfxweş bûn bi hatina we. Ez jî kêfxweş bûm. Belê me got piranî em ê pêşê li ser wêjeya zarokan ya Kurdî kijan astê de yê xebat ji bo vê yekê kijan xebat hene. Em ê li ser vê yekê biaxivin û ji xeynî wê li ser xebatên kovara Bûka Baranê em ê biaxivin. Di serî de em dixwazin we nas bikin. Ez vê gavê di Zanîngeha Mêrdînê de wek lêkolîner im di beşa Kurdî, çand û zimanê Kurdî de. Her wiha hin xebatên me yên kovargeriyê çêbûn. Vê gavê jî kovara Bûka Baranê de bi hevalên xwe re, bi hevalên edîtor û nivîskaran re ez jî şêwirmendiya kovarê dikim. Û bi vî mebestê jî hatim bûm mêvanê we û piçekê ser zarokan bi taybetî zarokên Kurdan edebiyata zarokan ya Kurdî biaxivin. Belê, serçava re hûn hatin. Kenan Nado, vêka em dikarin bêjin wêjeya zarokan bi em bêjin bi çîrokan, çîrokên zarokan dest pê dike. Em dikarin vê yekê bêjin. Ji bo vê yekê jî çîrokan di jiyana zarokan de, di jiyana me de çîrokan girîngiya çîrokan çi ye? Belê. Niha meriv serî de wiha bibêjim, wêjeya zarokan, wêje bi xwe piralî ye. Yanî ne tenê em bibêjin em nikarin bi çîrokekî ew bikin, sînor bikin û teng bikin. Lê muheqeq rola çîrokan zêde zêde muhîm e. Belê di çanda Kurdan de cihekî gelek girîng Tabî yanî wêjeya zarokan ez wiha bibêjim beriya her tiştî bi di edebiyata gelirî de dest pê dike. Ji xwe pêşî edebiyata gelirî yanî em bibêjin bi zûgotinokan, bi mamikan, çîrçîrokan û bi vî şiklî ji xwe pîşê dest pê dike û helbestên gelêriyê ji bo zarokan. Di nav van hemû tiştan de jî çîrok roleke mezin digire. Çîrok çima roleke mezin digire? Çimkî di çîrokê de karakter heye. Yanî di çîrokê de karakter ji bo zarokê muhîm e çimkî zarok Di zêdetir jî zarok di navbera du saliya xwe heya em bibêjin 12 saliya xwe heta yê zêdetir jî em dikarin bibêjin di wê navberê de modelan ji xwe re digere. Her gav modelan digere. Model çi bike ew jî kêm zêde li gorî modelê jiyana xwe diafirîne an jî jiyanê bi modelan nas dike. Model yanî karakter jî herî zêde meriv di çîrokan de dikare bibîne ku em dikarin bibêjin Çîrok muhîm in. Di edebiyata kurdî de jî yanî ku min got pîşê di edebiyata gelirî de ji xwe zêde zêde hen yanî qasî ku tu nexwazî yanî wisa zêde zêde ne. Ji bilî wî hêdî hêdî van salên dawî jî îdî wek karakter afirandin yanî mesela wek em bibêjin Pepe, Kayo çawa di heye em bijin di zimanên biyanî de paşê hatine wergerandin. Her wiha di kurdî de jî îdî karakter li ser karakteran çîrok têne afirandin wek edebiyatekê nûjen an jî wek normal çîrokên em bibêjin nûjen êdî bi destê nivîskarên dema me têne nivîsandin û bi vî şiklî ye çîrok em dikarin wisa bibêjin. Belê em dikarin wisa bibêjin. Belê tarîfeka diyarkirî ya wêjeya zarokan heye gelo ya Kurdî? Di wêjeya zarokan de ya herî muhîm divê pirtûkan an jî em bijin ji pirtûkan zêdetir tiştê ku me got em bibêjin çîrok bin, roman bin, helbest bin, helbest za muhîm e. Vana bi zarokan bide hezkirin. Yani yani em bijin karê wêjeya zarokan yê herî muhîm ev e. Û her wiha di zarokê de di geşedana zarok gelişim yani geşedana zarokê de alîkariya zarokan be. Yani ji hêla ziman ve mesela Em bibêjin têgehên dinyaya dinyayeke zengîn ya têgehan bide zarokan. An jî em bibêjin kesayetiya zarokan da ji bo ku zarok di jiyana xwe ya paşê de jî serkeftî bibin, ewan karakter, ewan modelên li gorê zarokê bide zarokê. An jî em bibêjin di geşedana gelişima civakî de ya nav civatê de û civata zarokê bi zarok bide nasîn bi awayeke dirust ku ne em bibêjin xirab. Belê bi rastî hewce ye ku jiyana zarokan zimanê zarokan baş were zanîn li gor wê van berheman van kovaran were çapkirin ya jî amadekirin. Newsa ev jî girîng e. Ji xwe ya herî girîng ew e. Yanî gelek însan dikarin rabin û çîrokan jî binivîsin, helbestan jî binivîsin, kovaran jî derxin, kitêban jî binivîsin. Lê ya muhîm ew e ku di wê nivîsa xwe, di wê berhema xwe de bikaribe zarokê bi awayek ne şaş, bi awayeke dirust, rast perwerde bike û alîkarê zarok be da ku zarok çunkî tu çi bidî zarokê jiyana wî ya paşê yanî jiyana wî ciwanî û kaltiyê de jî ew ê hergav tiştê ku di zarokatiya xwe de hîn bîye derkeve pêşî. Yanî eva ne ku ez dibêjim pisporên geşedan yani pisporên geşedana însan viya dibêjin taybet ser zarokan di zarok de mesela ziman yanî di navbera du salî û şeş salî ya zarok de tu çi bidî zarokê kîjan zimanê bidî zarokê alema zarokê li ser wî zimanê ava dibe yanî. Rast e. Bi vî şeklî gelek tiştên din. Belê fikr û ramanên zarokan pêş ve dibe, mêjiyê zarokan pêş ve dibe, peyvên nû hîn dibin, fêrî peyvên nû dibin, fêrî zimanê xwe dibin. Ji ber vê yekê kovar û berhemên din yên wekî wisa gelek girîng in. Ji xeynî wê viya jî meraq dikim vêga em dikarin bêjin wek wêjeya edebiyata zarokan beşeka dijwar ya wêjeyê ye. Ji ber vê yekê gelo hejmara nivîskar û çîrokvanan, çîrokbêjan ewqas kêm e? Belê. Bi rastî zarok wek wate em ji derve dinihêrin tiştekî piçûk dixuyê lê alema wan tiştek zaf mezin e. Mezin e, erê. Edebiyata wan ji hemû edebiyatê zortir e. Çunkî di zarokê de ya muhîm mesela ji bo ciwanan hestek be, ji bo extiyaran tecrûbeyek jiyanê be tu dikarî binivîsî û belkî ew jê fêm bike. Lê zarok ne wisa ne. Ji bo zarokan eger ku tu binivîsî divê tu pîşê bi çavê zarokan li dinyayê binihêrî. Ya herî muhîm ev e ku her kes jî nikare di vir de bi ser bikeve. Ji ber vê yekê dijwar e. Ji xwe di wêjeya zarokan de du têgehên zaf zaf sereke hene. Yek dibêjin rastiya zarokê. Belê. Yanî rastiya zarokê çi ye? Yanî zarok çi xweşa zarokê tê, zarok ji çi xemgîn dibe, zarok bi çi kelecanî dibe, jiyanên pirsgirêkên jiyanê zarok bi kîjana re dikare mijûl bibe. Bi vî şiklî ev rastiyeke zarokê ye divê meriv vana bibîne. Yanî tu nikarî bibî meseleyeke em bibêjin siyasî an jî exlaqî mezin bînî bi zarokan re nîqaş bikî di berhemekî de. Ya duyem li gor alema zarokbûnê. Yanî divê meriv mesela alema zarokbûnê çi ye? Eleqeya zarokan bi çi heye? Yani zarok zêdetir di jiyanê de bi çi eleqe dine çi û em bibêjin hewcedariyên zarokan çi ne? Yani em nikarin her tiştî bidin zarokan. Divê em bizanin ku hewcedariyên zarokê li gorî her civatê ev jî diguhere. Yani zarokekî belkî li Kurdistanê hewcedariyên wî cuda bin, zarokekî em bibêjin li Ewropayê cuda bin an jî li derek din cuda bin. Divê meriv ya bizanbe. Her wiha alema ziman ya zarokan. Çünkü her ziman li gorî xwe qayde û usûl û alemek wê he û ji bo zarokan jî ew ji xwe gelek muhîm e. Ji ber vî jî zaf kareke wiha Wek dibêjin wek tu mûyekî ji nav rûn bikişîne ewqas hassas e, divê meriv ha jê hebe. Belê di bûka baranê de jî em vê xizmetê vê xebata hessas dibînin. Belê temaşevan êşa kovara bûka baranê hejmar bû çar nesa heta niha çar heb derketine a yekemîn niha destê min daye. Belê niha jî li ser kovara bûka baranê baxfin me gote xizmeteka gelek watedar e. Hem ji bo zarokan me gote jiyana zarokan gelek dewlemend û mezin e û ji ber vê yekê tiştekî dijwar e karekî zehmet e we jî vê karê derxistiye welê bê kovara bûka baranê ve. Niha em naveroka dema kovarê dinêrim gelek dewlemend e. Em dibînin hem lîstik heye, helbest hene, ji aliyê oliyê ve hin agahî hene, ji aliyê şanoyê ve em me got lîstika em dibînin dîsa tiştên balkêş hene û weke mamkanê ne Zû gotinok hene, ji xeynî wî xaçe pirs hene. Gelek gelek dewlemend e naveroka kovarê ji bo zarokan her tişt heye em dikarin bêjin. Di serî de dixwazim em li ser xebatkarên vê xizmeta watedar em biaxivin. Vêga kengê derket, çawa derket holê, ji bo vê yekê çend heb dixebitin. Em parikî li ser kedkarên kovara Bûka Baranê biaxivin. Dibe. Bi rastî ji ber ku we got gelek dewlemend e, zengîn e, her tişt hene. Ez dixwazim wiha wek anekdotek tiştekî bibêjim berî ku ez derbasî danasînê bibim. Weşanxaneya bi navê Zîlbeq heye li li Qoserê li Qiziltepê Qoserê kitêbên zarokan çap dikir. Êja li ser kitêbên niha li gorî pedagojî mesela tu kitêbek li anî kovarek li gorî zarokê amade kî mesela tu dibêjî du sal û şeş sal. Yani yê ku berî mektebê yê pêş pêş dibistanê ji re dibêjin. An jî em bibêjin şeş û em bibêjin 11 sal, 12 sal, paşê 12 û ser wî filan wisa dabeş dikin. Êja weşanxane Zîlbeq ser kitêbê xwe nivîsî bû Ji ber ku kurdî bû, gotibû ji du salî heya heftê salî. Wisa gotibû ji ber ku em di edebiyata zarokan de yanî kurdî derengmayî ye. Yanî yanî hem edebiyata zarokan derengmayî ye hem em kurd bi xwe di xwendina xwe di zimanê xwe de derengmayî ne. Ji ber wê Dema ku me amade kir, dema ku me kovarê amade kir, hema me jî bi wî mantiqî piçekî amade kir. Yanî du salî heta heftê salî ji ber wî me hemû tiştê xistê. Belê. Ji ber wî me hemû tiştê xistê. Yanî me got da ku mesela zarok bi xwe jî nikaribe ji ber ku perwerdeyeke me tune ne. Yanî ev problema me herî mezin e. Ez kovarê derdixim ji bo zarokan lê belê zarok ziman nizane bixwîne. Ji ber ku ew me ji got wî çaxê em her tiştî bixinê, çîrokan bixinê, çîrokên dirêj jî heta bixinê, helbest bixinê, mamik zû gotina bixê, qe nebe bira malbat, dê û bav bikaribin bi zarokên xwe re bixwînin. Hem ew bixwînin, hem zarokên xwe re bixwînin, belê hem zarok jî sûd werbigirin, hem jî ew. Yanî piçekî wek têkiliya Piçekî wek têkiliya dê û bav û zarok jî bi vî şiklî Hem têkiliya wan zêde ve him pêş ve biçe û him jî bi rastî we got ji aliyê ziman ve kêmasî gelek zêde ye tenê ne ji bo zarokan ji bo dê û bavan jî malê bira bi hevdu re bixwînin. Aynê wisa îja ez zêde dirêj nekim werim ser danasînê me bûka baranê berî salekî nîv ema em dikarin bijin sal nîvekî me dest me got em xebatan bikin. Bûka baranê de ez tiştek wiha bibêjim bûka baranê temamî Yani temamî ez nebêjim lê 80% keda jinan e. Keda xaniman e bira ev jî wek bê zanîn da ku bizanin ku xanim dikarin çi bikin. Jinên Kurdan yên jî rojê hat. Belê. Keda wan mezin. Belê xanim wan hevalê me yên xanim Sevîm Qoserî, Ayşegül Çelebî û Nuriye Çakar ev her sê zêdetir pîşiyê de fikra wan Fikra Bûka Baranê fikra wan bû û projeyên wan hebûn. Gotin em dixwazin kovarek bi vî şiklî derxin û paşê em çend hev heval, weşan, komel kurdî ku dide çapkirin em bi hev şêwirîn me jî got tamam em dest pê kin berî sal nîvekî em nav geriyan me nav paşê Bûka Baran de qerar da û paşê em çi bikin yanî em çi naverokê de bikin yanî ku min got me got bira hemû tişt di hejmarek de nebin jî bira em bibêjin Hema hema her beş hebin, beşên ku zarok eleqedar dikin. Çi zanim, em bibêjin erdnîgarî ye, ax e, welat e, em bibêjin matematîk e an jî edebiyat e. Yanî bira ne tenê edebiyat be. Çimkî zarok tenê ne tenê edebiyatê re mijûl dibe. Yanî em bibêjin tenduristî ye, em bibêjin ol e. Yanî ev muhîm in. Bi wî şiklî me qirar da û dest bi kovara xwe kir. Me zêdetir girîngiyê da ku xêz bira orjînal bin, dîsa xêz orjînal bêne xêzkirin û bên kovarê. Bi wî şiklî em gihîştin vê gavê hejmara xwe ya çaran. Bi rastî hem kadro hêdî hêdî fire dibe, hem jî heval êdî zêde dixwazin ew yanî ew kelecana wan ew a ku zêde bûye, kêfxweşiya wan zêde bûye. Bu şeklê vê gavê berdewam e. Belê rast e. Em dibînin bi qeleman tê û dineqşînin bi wêneyan û dixemilînin bi xêzan dixemilînin yani gelek kovareka gelek xweş derketiye holê. Ji xenî wê van çîrokan van lîstikan hûn ji kö derê berev dikin? Bi rastî hin lîstikên navdar Yên ku em hemûyan zanin em dibînin ji xeynî wê hin lîstik yan çîrokên ku em qe me nebihîstiye jî em dibînin. Hûn çawa berev dikin, kom dikin? Ji xwe mînanê ku materyalên edebiyata zarokan yek edebiyata gelîrî ye yanî folklora di nav gel de ye. Zêdetir ew ji xwe materyalên me ne û ji bilî wî jî em heval yanî hevalên ku tê de dinivîsin an jî dixwazin binivîsin zêdetir jî ew her sê hevalê me yên xanim ku min got. Ew li gorî xwe hin tiştan çêdikin, em bibêjin ser matematîkê be, ser tenduristiyê be filan. Bi wî şiklê em bi alîkariya wan, yani bi alîkariya nivîskarên ji derve em vana berhev dikin. Rast e mesela em bibêjin hem çîrokên nava gel de henin tê de, hem jî çîrokên nûjen mesela. Em bibêjin hejmara yekem de Alî Karadeniz, Mamosta Alî Karadeniz bi hespê hasinî. Çîrokek bi hespê hasinî nivîsiye ku ev ne ne ok e, ne çîrokekî gelirî ye lê çîrokeke nû ye, nûjen e. An jî em bibêjin hin helbestên me henin, helbestên nûjen in. Mesela ji Kurdistana Îranê Yehya Elewî Ferd heye. Ev camêr 25 sal e helbestên zarokan dinivîse, hem farisî hem kurmancî dinivîse. Kurmancî Xorasanê ye. Bi me re bi xwe kete têkiliyê me dît û ji me re helbestan dinivîse. Her wiha eqrebayek wê ez tam bi rastî nizanim kî ye xanima wê an jî xwişkên wê tam nizanim. Benûşe Elewî Ferd ew jî li wir e li Îranê. Bi heman şeklî mesela ew jî çîrokê xwe ji me re çine çîrokên nû bi xwe çêdike. Mesela kundirîk karakterekî kundirîk û li ser kundirîkê alema zarokê dibistanê filan sa Bi şeklî çîrok derkevin çîrokan li ser karakteran ku we gote hindî li ser karakteran erê çîrok karakterekî bi wî şeklî yani em bi kurtî dikarin bêjin hem gelirî hem jî nûjen vê gavê di kovarê de heye lê belê ez dixwazim viya bibêjim nûjen de yani di berhemê nûjen çîrokê nûjen helbestê nûjen de kêmasiya me zêde zêde heye yani em dikarin bi tenê tiliya bijimêrin ku kesên li ser zarokan dinivîsin Yanî berî her tiştî, berî edebiyateke nûjena serbixwe divê edebiyateke zarokan muheqeq hebe. Çimkî zarok an jî însanekî pîşê di zaroktiyê de dixwîne, kitêbê hez dike, xwendinê hez dike û paşê hêdî hêdî tê mezin dibe û diçe em bibêjin kitêb û berhemên akademîk. Ji ber wî zaf muhîm e. Çimkî em hemû me di zarok zarokatiya xwe de berhemên zarokan yanî çîrokan, helbestan li gorê dilê xwe, têra dilê xwe nexwendin. Ji ber wî jî problema me yanî bi giştî ez dikarim bêjim problemek me ya xwendinê, hezkirina xwendinê ana heye. Pêşiger em hez bikin ji bo vê yekê jî. Belê ji ber wî jî divê zêde zêde divê zêde zêde em bala xwe bidine ser, potansiyela xwe bidine ser û berheman biafirînin ji bo zarokan. Berhemên di pêşerojê de em dixwazin ku zêde zêde derkevin berhem ji vî avayê be. Bi rastî vêka ji bo zimanê zarokan pêş ve biçe hewceyê ku xebatên wek em bêjin çandî yan jî pedagojîk zêde zêde hebin. Ev kêm in bi rastî herî dawî di sala 2006an de li Diyarbekirê Amedê pirtûkxaneya zarokan hat bi avakirin. Ji xeynî wê hin konferans panel tên lidarxistin lê belê kêmasî gelek zêde ye. Ji bo ku ziman pêş ve biçe hewceyê ku xebat zêde zêde werin kirin. Hejmara van yekan mixabin zêde ye da ku bira zarok bi zimanên xwe bileyzin, bi zimanên xwe binivîsin, bi zimanên xwe bixwînin. Bi giştî bi vê armancê hewceyê ku xebat gelek zêde bibin. Ji xeynî wê herî dawî di bûka baranê de belê bi rastî me gote ji bo kedkaran jî em gelek gelek spasdar in kedkarên vê kovarê jî di serî de we gote jinên Kurdan. Belê jinên me got jîr û jêhatiyê Kurdan. Bi rastî em ji bo wan jî gelek em spas dikin ji bo wan. Herî dawî viya jî dixwazim bipirsim Belê Kenanê Nazo pirsek peyamek hate. Dibêjin ku di hejmaran di sê hejmaran de jî zaraveyên zazakî hebûye. Lê belê hejmara dawî de zaraveyên zazakî nivîs tune bûye. Wiha peyam hatiye. Baş e, baş e ku kirine bîra me. Ez Pirsê de hem şaşiyek hem rastiyek ez wiha bêjim. Sê hejmaran da na, tenê hejmara duyem de kovara me me nîvî kurmancî çêkir, nîvî bûka baranê û nîvê kovarê jî veyveka darê ne. Belê, hejmara duyemîn de. Belê. Em temaşevanê xwe re bêjin. Dîsa nîvî zazakî bû. Belê. Lê belê tiştek wiha bû yanî Projeya me ev bû ku bi hevdû re di hemû hejmaran de biweşe. Yani ev her du kovar sa bi hevdû re bimeşin. Lê belê ev em di vê de ser neketin. Lê tişta ku ez dizanim hevalên me yên ku zazakî derdixistin çimkî kadroya zazakî û kadroya kurmancî ne wek hev bûn. Hevalên ku zazakî derxistin piçkekî hin problem derketin nikaribûn derxistana. Lê dîsa tişta ku min bihîstiye yani tam ne teqeze. Dibêjin ku em ê dîsa kovareke bi vî şiklî derxin lê belê Bûka Baranê ser bi xwe be. Veyveka darîna ya Zazakî jî ku heke derkeve yê serbixwe be bi wî şiklî. Lê me dixwest ku bi hevdû re derkeve û pêk nehat. Ne muhîm e, ya muhîm ew e ku derkeve. Belê. Lê ez heke ku dem hebe nizanim tam hûn ew bikin ku ez dixwazim naverokê belkî tiştekî kin bibêjim. Ji alî naverokê pir kurt asî kenarî nado tiştek bêje wextê me nema. An jî ez heke ku wextê me zêde nema be ez dixwazim li vir behsa ewkê bikim di kovargeriya zarokan ya kurdî de heya niha me di 1946an de Me digot qey kovareke zarokan derdikeve ji hêla Komara Mihebatê li Îranê komara ku Qazî Mihemed ava kiribû. Me got qey ji bo zarokan kovareke lê belê ev tişta ku herî dawî min ji mamoste Perwîz Cîhanî ew jî bi xwe Kurdên Îranê ye Gir û Galî Mindalanê Kurd. Gir û Galî Mindalanê Kurd yanî şeqlebendiyên zarokên Kurd. Navê kovarê ev e. Lê tişta ku mamoste Pervîz got, dibêje ev her çiqas gir û galên mindalan yanî min di zarokên kurd be jî ev kovareke ne zarokan e. Çunkî tiştekî ecêb e ku edebiyata zarokan di li Tirkiyeyê ji bo tirkan di sala 1979 de yanî demek wisa direng de dest pê kiriye lê çawa em dikarin bibêjin yanî di kurdî de di 1946 de piçkekî Meriv tam meriv ji navê dernake ji ber ku kovar bi xwe jî li ber destê me nîne. Meriv tam wiya nizane. Lê gir û galî mindalanê Kurd li gorî mamoste Pervîz Cihanî her çiqas navê zarok be jî yanî şeqlebendiyê zarokên Kurd be jî ne kovareke zarokan e. Belê. Rastê Kenan Nadoş xwe temaşevanê me kî Serdar Özcan vê peyamê şandiye dibêje Kovara zarokan ya bi Kurdî a yekem a pêşin kîjan e dibêje? Hege ku ev rast derkeve yanî gir û galê mindalanê Kurd ku rast derkeve ne ya zarokan e. Tenê navê wî ew e ku yan ne ya zarokan be ji ber wî em êdî nikarin bibêjin 1946 an de kovara yekem derketiye. Lê em dikarin bibêjin li Ewropayê, diyaspora Ewropayê, Kurdên ku li diyaspora Ewropayê dijîn di salên 1980 de Li wir bi navê Kulîlkê kovarek derxistine. Biborin nehate bîra min beriya wî bi navê Estêre, stêr yanî Estêre sê hejmar li Başûrê Kurdistanê. Li Başûrê Kurdistanê navê Estêre sê hejmar ji hêla Cemal Xeznedar ve hatiye derxistin. Em dikarin wî çaxê yekemîn di sala 1950 de ye tişta ku ez zanim ev tam nizanim navbera 50 û 60 de ye. Em dikarin bêjin wî çaxê Estêre, eger ku gir û galê min dana em qebûl nekin. Em dikarin bêjin Estêre kovara yekem ya zarokan e, pişt re li diyasporayê, pişt re em bibêjin li başûrê Kurdistanê paşê kovarên zaf zaf profesyonel Kepir û Sivore û bi sedan hejmar derketine û paşê jî li bakurê Kurdistanê hîdî hîdî kovar derdikevin. Belê vê agahiyê ji we parve kir. Temaşevanê me meraq kiribûn. Belê bûka baranê reng bi reng zimanê kurdî re bûye deng. Tu jî paş te nemîne bûka baranê bixwîne. Belê hemû zarokan re û qewlê te va ne tenê zarok dê bavan re jî dibêjin bûka baranê bira bixwîne da ku bira fêrî zimanê dayikê, fêrî çanda xwe, fêrî edebiyata xwe bibin. Ji bo vê yekê em gelek spasdar in ji bo keda her kesê em spasdar in. Ku îro win jî li vê derê bûn. Gelek spas em gelek kêfxweş bûn. We firsetê da me jî em hatin li vir me piçekî be jî hema qevdek be jî me besa zarokan kiribe em jî spasdar in û her wiha ez herî dawî eger demekî kurt hebe ez dixwazim bibêjim ku bi rastî ev ne karekî basît e yanî ne tiştekî ku em tenê di televîzyonek de lê binihêrin û ev mesele hel be nîne. Eva meseleyeke hebûnê ye. Yanî ez viya zav zav cîddî dibêjim, ev meseleyeke hebûnê ye. Hege ku îro zarokên me perwerde di zimanê xwe de, yanî zimanê xwe nizanbin ku mixabin wisa ye, yanî êdî di gundan de zarokên sê salî jî êdî hîdî hîdî zimanê xwe dûr dikevin. Ez wiha bibêjim 50 sal şûnda hebûnekî kurdekî bawerim yê bibe dîrok. Yanî ev ewqas muhîm e. Belê ciwanekî ana 25 30 salî berê kurdî zanibî ana dikare ji xwe re têr romanan çîrokan bixwîne. Lê belkî ku zarokên me yên îroyîn ku em qîmet nedinê, piçke ked nedine ser wan û vî karê lez û beztir nekin, ez wiha bêjim xeterekê. Hebûna Kurdan li holê ye, ew jî bawerim 50 sal şûnda rabe. Ku bi vî şeklî be. Spas. Belê ku bi vî şeklî be. Em jî gelek spas dikin ji bo vê xizmeta watedar û xizmeta hêja me gote Bûka Baranê îro. Em li ser kovara Bûka Baranê û li ser edebiyata zarokan ya Kurdî axivîn. Temaşevanê ji dawiya hefteyê wê bi klîbek dewam bike.